Daweta du bejinkurtên xwedî pêdawîstiyên taybet in. Ahatê bejna wî 108 santîmetreyî ji parêzgeha Sêwasê ya Bakurê Kurdistanê ye û Emîneya bi heman awayî bejna wê 108 santîmetre ye ji parêzgeha Gümüşhane ya Tirkiyê ye. Ahatê 23 salî û Emîneya 24 salî li ser sosyal medyayê hev nas kirin û ji hev hez kirin. Di encamê de bi daweteke coş ku kes û karên wan beşdar bûn gihîştin miraza xwe. Ki müstakbel eşimin Ya yekem wek heneya hevjîna min û dawetê bû. Gelek xweş bû. Ez spasiya xelkê wê derê yê Gümüşhaneyê dikim. Niha jî dora me ye. Ez egîdan vedixwînim holê. Bûk jî di nav kelecaneke zêde de ye û bi wan hestan bextewariya xwe tîne ziman. Harika duygular içerisindeyim. Gerçekten. Ez nav hestên nawaze de me. Bi rastî hestekî cuda ye. Tiştekî nawaze ye ku kesek di nava jiyana mirov de hebe. Min eşq, hezkirin û her tişt li cem wî dît. Ez sebrê ji wî fêr bûm. Ez ji wî pir hez dikim. Ahat û Emîneyê piştî dawetê belgeya hevjîniyê îmze kirin û pêvajoya zewacê bi awayekî fermî jî temam kirin.